roj em li paytexta Brîtanyayê li Londonê ne. Em ê welkuçe û kolanên Londonê bigerînin. Ji bo vê destpêkê de em hatine ber deriyê qesra Buckinghamê, mala Kraliçe Elizabethê. Wekek hûn pişta me dibînin, piraniya kesên ku tên Londonê bi taybetî tên serdana vê qesrê. Vê qesra bilind ku seranserê dünyayê tên naskirin. Hûn dizanin ku Brîtanya ew împaratorî bû ku jê re digotin împaratoriya wiha ku roj lê naçe ava. Ji ber ku ji Hindistanê dest pê dikir û heta pişta Atlantikê diçû. Em îroj vê derê ne. Em ê mêvanê mamoste Jean Roj Yilmaz Keleş bin li Üniversiteya Middlesexê. Ev li kulînerê Kurd ku ji Bakurê Kurdistanê ye lêbelê malbata wî ev ji 7 salan zêdetir li Gümüşhaneyê li navenda Anadoluyê, navenda Tirkiyeyê de jî li vê derê çi karî dike, li ser çi dixebite, îmaja Kurdan ya çapemeniya Tirkî û biyanî de penaberên Kurd yên ku hatine Ewropayê çilo dijîn, têkiliya wan ya welê çawa ye, em ê mamoste Jean Roj Yilmaz Keleş re li kuçe kolanên Londonê bigerin û behsa van mijaran bikin. London û Jean Roj Yilmaz Keleş bîstek edin. London paytexta İngilîstan û Brîtanya mezin e û her wiha bi dîroka xwe ya 2000 salî jî yek ji kevîntirîn bajarê cîhanê ye. Bi wateya xwe ya romantik ve ku jê re dibêjin rûbara herikbar, London bi vî awayî dibe kevîntirîn bajarê İngilîstanê jî. Londona ku ji aliyê turîzmê ve jî navdar e, girîngtirîn navenda çandî û aboriya cîhanî ye jî. Ku di sed sala bîstan de gelek biryar û peymanên navendiyê cîhanî li Londonê hatine girêdan. Nüfusa Londonê îroj derdora 8 milyonan e û nêzî 300 zimanan li vî bajarê têpkaranîn. Bi kevîntirîn metroya xwe ve, bi qesra xwe ya mezin ya Buckinghamê ve, bi müze û galerî û pirtûxaneyên xwe ve, London ji aliyekî ve dîrokê tîne ber çavê mirov û ji aliyekî din ve jî rûyê xwe yê modern nîşanî mirov dide ku dibe weke xewnekê. Di nava vê xewna xweş de em li lêkolîner û akademîsyenekî Kurd rast hatin. Ku li zanîngeha Middlesexê li ser medya û îmaja kurdayetiyê ya nava çapemeniya cîhanê de dixebite. Em pê re li ser vê îmajê peyivîn û ketin nava sohbeteke xweş ya wiha ku xwe di nava dekora Londonê ya dîrokî de bi cî dikir. Jean Roj Yilmaz Keleş bi xwe Kurdekî ji Anatolyayê ye ku bav û kalên wî berî niha bi 2 qirnan koç kirine derdora Gümüşhaneyê. Piştî xwendina xwe ya ser radyo û televizyonê ya Tirkiyeyê li zanîngeha Brûnelê li ser ragihandin û sosyolojiyê doktoraya xwe bi dest xistiye. û niha jî li Londonê li zanîngeha Middlesexê weke akademîsyenekî kar dike. Berê mamoste niha em li Londonê em li ber avaya parlamentoyê ber Big Ben Tower em hatin mêvandariya te gelek spas bû mazûbaniya te. Serçava. Ez dixwazim berî tiştî pirsekê ser xebata te bikim. Xebata te akademîk îmaja Kurdan di çapemeniya Tirkî de. Gelo ji ku hat bîra te ku tu ser mijareke wiha bixebitî. Niha ku ez li devletê Tirkî jiyan dikir wê derê berê ku ez çûm Almanya hemû li ser nasnametiya Kurdan li nav rojnameyê Tirkan daxiştibûn li ser terorîzmê. Karşıyê ku ez hatim Almanyayê mû wê derê zî temaşa kir ku medyayê Tirkiyeyê navberê Tirkan û Kurdan problemê derdixînî. Mı got va û li ek tune bû yani empirical tiştek tune bû va. Mı dixwast ku serviyan lêkolînê bikim ku derxinim va medya tesîra bandoriya medyayê Tirkiyê an medyayê Kurdiyê li ser Kurdan û Tirkan çi heye yan zî ew medya li navbera Tirkan û Kurdan konflîkê çê dike yan zî nake. Gelo ji bo çi medyaya Tirkan hewl dida ku îmajeke xerab ji bo Kurdan bide. Niha ku heta li Cumhuriyetê heta çelan li ser medyayê temsiliyeta Kurdan li medyayê Tirkî daxiştirmû ser çete yeni ku şundamane yeni ku bu emperyalistan va kar dikin. Başê heta çelan heta şêştî
resma temsiliyeta kurdan da medyayı Türkan tüne bu. Car li ser dendikirin, li ser eke dendikirin. Yeni ku baş damane, yeni ku li nev aşirete damane, yeni ku li kültüra hatune, yeni ku Türkiye'nin çiyayene ser wî bu. Başı hafte و هشته وقت وارد جارتن کو تمثیلیت کردان لدوره لمدیای کردی درکت و سری همو تروریسم دسان داخست بون سر تروریستی حتی نهایتی نه و دو هزار هدیه دیدل 2000 ناس می کردان کرد درکتم ودری و سری زیاد گوتن yani Kürt ne de gotun rastid ben ko Kürt kökenli yani kokan Kürde ama eke yani wan vak etnisite wan yani neteveti wan nasyoneti wan kabul nakirin nahazi disan şerku derketi disan evlisi nasnimetiye Kurdan daxistine ser terörizmi ser şiddeti yeni ku şiddet derxinin yeni ku vedere bladkin yani ser nav medyaya Türkan da pozitif ser temsiliyete Kurdan pozitif ninne car pozitif tibi car dadxını ser terörizmi. İmam Hüseyin Bey'in netavan çiye? Çima Allah Kürt dve xarab bendi medyaya Türkiye. Türk ekter dixinin. ایدئولوژی وان تک یک ناسیون یک زمان یک عالم او اک بندک بندرسن دبی که imagined community yani kutu aki civaki hitaye ve civaki da tudkhazi ve dere tani biki yani monolistik biki kutu khazi ko monolistik biki تو چه دبی که تنیس یک امیکنی زمانی که وقتی یه کو لجام تنین نه او یه دنی دشمنن سروی راستی. Yani tübeci medya her çend ariyan bahsar rojnamegeriye azad ji bikin falan bivan medya disaji parçayek ji bicikirna ideolojiya fermiye newsa. Rasti yani nasyonality o medya o tekliyavan ekin gridayne. Bu ev ser nasyonalite xaden dikin, ser zamanı xaden dikin, ev bandori çe dikin dibin ku vaka devletime, vaka zamanime, vaka milletime yani ev yeni kuvan temaşa dikin zi ev ekin yani Türk yani Kürt ama ev hemu dibin kuvana ekin, neteveti yekin. Eli mumsa eri Kürt baş demane, Kürt teröristin, Kürt Türkiye çiyayine, zamanı van netu zamanı tamam. Medya Türkiye hadbi. Legava Kürt تشتي باش يبكن قالوا مديات كيف حسوا ناكي تشتي باش تكن او ترتبن دبينكو يعني رسميا وان همو تجرن تركيا ما مستبي بي يانسي يعني كنت تشتكي اللي صار زانينجي تشتكي كانن دارخنن او اتبي دسان رسمات كردان ودرين ناو ترك yani gavat işteki baş dikkat dibejin aha vaya yeki Türkiye avay Türkek beserketiye. Rasti. Legalo ma usta divir rojlar rojlata navin de ku edi Suriye Irak ve kuş hevde kevin. Daesh hate u hezin hepeyman ji betir müdahale edip pişti Irak'ı. Roleke Kurdan dikare be guhartin de çapemeniya Britanya Avrupa de tu guharina rola Kurdan guharina imaja Kurdan dibini gelo. Na Kurt hatta نوتي بدنگ بون يعني لقى خريطة ذاتنا بون يعني خريطة دنجي وان درنا ذكت تلفزيون ذا بر درنا ذكت يعني كو تو تانا تشتك بون يك خلبجة بكو وذري كوم كشين كرن وذري كورت ميدياي انترناسيونال دركت يكسي وان بريز أجلان قرتن يا وثري denge Kurdan per xuya bu. Başı naha Kürt rasti medyayı khahane meriyên xale hemû embasiyê xwe hemû derve diaspora xwe mezin li Ewropayê heye wesrê wekidinê li Kurdistanê azad Kurdistanê parçeyê dinê zî Kürt niha quvveta xwe hene ew niha derketin yani ew niha pêş te bêdeng bin bedenk bun naha em dibêne regional power yani ku wederê li heremê xwe de pir mühim aktör bûne.
Piştî ku mirov di nava vê dekora dîrokî de yekî bîna Jean-Roj Yılmaz keleş peyda kiribe, mirov nikare xwe ragire û jê dipirse ka gelo mirov çawa dikare behsa çapemeniya Kurdî bike? Gelo çapemeniyeke azad di nava Kurdan de heye? Gelo mirov kare têde behsa azadiya ramanî bike? Gelo rola medyayê çi ye? Di pêşketina civakê de, di siyaseta kurdayetiyê de, gelo medyaya Kurdî îroj vê erk û fonksiyona xwe ya dîrokî û civakî û siyasî bi başî dilîze? Jean-Roj Yılmaz Keleş di vî warî de bala kişand ser hin taybetmendiyan ku divê tim hayê me jê hebe. Benim mamoste gava ku tu li ser medyayê dixebitî, gelo ev pirsat bîre te jî ku mirov bibêje bi rastî jî medya azad heye am medya heta di verekê xizmeta fikrekê îdeolojiyekê dike. medya ideoloji heye yani ideoloji heye taksi ideoloji heye ev ideoloji sınıfı heye ideoloji partiyan heye ideoloji neteveti heye yani medya be ideolojinin ne medyayı azadi yani ku em azadi beni serçe azadi demek yani editör azade yanzi van finance van azade İngilizstani eke The Guardian yanzi Independent ve de editörel van azadın ev çi dixazin ser dikanın nivîs bikin û bikin nûçe rojhilatê pir ek li ser medyaya azadî nikanî dem bikin çünkü wê derê medya an li destê partiyan de ne an ji destê devletê de ye ku niha ku tu temaşayê TRT bikî TRT devletê Tirk wê derê tu hemû îdeolojiya devletê Tirkî dibîzî yan jî îdeolojiya ku yê ku hatiye iktidarê yani niha AKP li wê dikirê hemû îdeolojiya wan li dengê televizyona devletê dibî dengê partiyan Iraqê li Îranê ew hemû propagandayı devlet dikin, propagandayı ideoloji ku ve de yekulu hükümetiye dikin. Ve ser azadiye medyayı ne kan dem bikini. Mamoste mirov bivê nevê eger mirov behsa azadiyê bike mirov roleke rewşenbîriyê jî di medyayê de dibîne. Ji ber ku riya medyayê ve civat tê perwerdekirin herçend bi rêyeke fermî jî be fikreke civakî tê kirin. Lê Edward Said digot ku li rojhilata navîn bi taybetî û behsa Iraqê û Sûrî dikir. Gol rojhilata navîn rewşenbîr bi pereyan tên kirin. Gelo ji bo medyayê jî mirov kare wiha bêje ji ber ku te behsa finansmanê kir. Rastî. Yani ku yeni ku li medyayê dişxûl hemû ew karî dibinin ku ew meriyene partiyene meriyene devletê yani bîdeolojiya entelektüel wan bîdeolojiya wan nêzik devletiye nêzik partiye ve sirêr dikanin kar bibinin. Vakitine ku tu kritik bekî nikanî bibînî kar bikî yeni ku kritiksî dikin ew yan karê xwe anda dikin yan jî tu zanî digirin binî çavan tu zanî li devletê Tirk du ro pêşta duho wê derê rojnamevan girtin ber çavan ku ew tenîkî krîtîka hikûmetê kirin wê derê yan jî dikuşin jurnalîstan dikuşin pir devletan ku tu kritik dikî li Rusyayê li Çînê zî wê derê yani Wekil Türkiye jî Musa rastî Uğur Mumcuhat kuştur. Bana çilek ne rojnamegere mi kuştun? Bana kritik kirin bana li îdeolojiya wan li îdeolojiya hemberî devletê bû devlet hez nekir wê derê planı kirin ev ekirin kuştin. Niha medyaya çapkirî heye medyaya dîtbarî heye weke rojname û televizyon lê toreke civakî jî heye. Twitter û Facebook jî îroj ew qadin ku gelek kes agahiyên rojane ji wan digirin. Gelo ev medyaya ku ji derveyê kontrolê tê ava kirin ku em jê re dibêjin tora civakiya ser internetê nikare gelo nigê wê medyaya kevn bişkîne. İnternet denk da Kurdan. Yani Twitter, Facebook ve website ve derê Kurt ve derê azadî diyan, platformek diyan, li devletê Tirk platform diyan, li Îranê, li Iraqê, li Sûriyê niha ve derê dengê xwe dikanin her tiştî dikan nivîs bikin yan em dengêjinan dikan bibîzinê, dengê karkeran dikan bibîzinê, dengên partiyên biçûk dikan bibîzinê yani internet tenîkî rêya azadî gir kir. Erê ji xwe jî dixwazim vê pirsê ji te bikim mamoste. Çapemeniya klasîk de çapemeniya tradisyonel de çi rojname ji televizyon bin. Kesên ku tê de dixebitin li ew fikra li gorî wê fikra ku te got kesên
كتين هالبجارتن بله. جبوك خدمتها فكرة إيديولوجية يمكن لسر إنترنت كسي هلا بجيرة ama internet ازی ایدئولوژی هست یعنی که نه اینترنت که یک اینفورماسیون چه دکن هشته ست لدست کمپانیان مزنا دانه firmayın mezuna dene yani evderi zanigahi çedekin bladekin yani ko sabi evzi Twitter davin yani Facebook'a khana ama tesiravan banduriyovan pırninne yani evne kanın politikayı reya politikayı vekerin yani ko de proya politikayı vekerin ev akın yani ko televizyonla destvan heye ravzeme heve o internetavan ziheye ماموستا ام تم كافاكو بحثا آزادية مديا وشابمانية لكن ام وعاد فكركو يكو كاربا رخنية بك يكو كاربا كريتيكي بك آزادة قالوا دي مديا دما رولا مديا ياسر كتني كريتيكا ان تشتنا دنجي ام جويه نعم رولا مديا انفورماسيون بده و کنترل بکه حکومت کنترل بکه کو او کاری خواب کن yani kritik bike hükümeti kritik bike او راس ناکنسه kritik bike ama rola medyayı ve deri informasyonu bide هنجي هاجر ام بشتاخو بدن او بيناسيا كو لسر انتلكتوال تكرن كدو بيجين يكو كاربا حكومت كنترول بك يكو كاربا راسيا حكومت ربيجن ميديا وشابمني او جي انتلكتوال قال مجبور انتلكتوال نعم وذري لان روزمي ينكو روزمي شغل وذري انتلكتوال هنا وذري ينكو صار انترتينمنت كن نوتشادكن ينكو صار فاشن نوتشادكن ينكو صار فيلم نيفيستكن نوتشيدزن رودا تشدبي يعني او ثاني انتلكتوال صار انتلكتوالين وقتني يعني ميديا وكاك جيفات زين الجيفات تشي هيسه تشي ميرو هيسه تو gerek ku او تشتخازن او دخازن في سر فيلم تشتكي ببزن او دخازن لسر تندرستي تشتكي ببزن او دخازن سر دبستاني سر خاندواني تشتكي ببزن يعني ميديا gerek ku اكوان همو او تشي دخازن سه اكا وي بدا ماريو الميديا كردي ده افهموه هنا قالوا ميديا كردي ده هدي هنا يعني كبر كيمه از باورم کو اوزی لسر پروگرام لسر جنیزی در چبیم پر پولیتیک تکن yani اوزی لسر yani جواب احسن موضة يجي دكين politik تکن سياسة وبوليتيكا راستی yani او gerek ko teni ki medya kurdi teni ki derke لسر politik وسری teni ki dünya دادن dünya rengi tüne dünya پر renk hene gerek kul medya ise wan hamu rengan medyayı babın kurt naha ser siyaset ediskin navekezi lekulna kurdanzi hamu siyaset ku çid xuzi dukhuni ajl ser siyaseti hamu siyasi per siyasi diye جان روج يلماز لسر ميديا ودياسبورا ونقاش الناسنامية لكولين كرنا والتزاخوجي لسر كوچبرين كرد وترك ين أوروبا يا أفاكريا فيلي كولينيري كرد جبر خاباتا خويا سر كوچبري تفجرات ترانسناسيونال ونتوركا ديجيتال يا جواكي دي سالا 2015 ده خلاتك اللي كولينيري جوا كرتيا ومستنوها زانينجها ميدي سكسي ون قشتيل سر چی دخبتن چی مجار هنه باشه که کردولوژیا هي آن القسم يندنده هم كارن سر خباتين بابتين كردياتي يجبكن نا لميت سكس يونيفرسيتي ودري السنترال ليكولين هي ولسر ليكولين لسر كوشبران دكني ليكولين لسر خاري دكني ليكولين لسر konflikt dikene لسر کردانزی دکنه لسر تامیلزی لسر
Armeniansi yansi لسر koçberi Suriyensi dikini. Yani ev teniki interdisiplineri dikini. بله لی او پنابرین کرد مثلا به تایبەتی یەک ڕۆژاوای هاتنە یەک تورکی هاتنە یەن ji عێراقی هاتنە کە کوردن ئەو پەنابەر گەڤاتێن vê derê entegre dibin mamoste yan pirsgirêkên wan çê dibin. Yani entegre tutê veka kültüra xwe zimanê xwe bîr dikî û tevlivî dibî ew asimilasyon e. Entegre em hevdûva hû dikine ku em hevdûva jiyan bikinê veka. Kurd li şeştî hatine veka. Hediye girbun naha 2500 Kurd li Bakurê Başûrê Rojhilat û Rojavayê li Londonê û li Brîtanyê dijin. Hemû li Londonê ne. Bajarê dinê stû dikanî bibînî Kurd ama piryatî li Londonê ye. Ev veka pêşteka hatibûn ew wer karkar bûn, karê xwe pir tune nebûn. Başê hêdî wan hû kir vika üniversiteyê çûn niha vika rastî ku tu binî hemberî hevdû bin koçberê dinê ve ew gelek li ser ekonomî gelek rabûn gelek devlement bûn li Londonê baştir dişin. Wekî dinê ew li polîtîkayê li kulturê Ingilistanê zî tevlê dibin. Li partiyên Kurda Ingilistanê hene ew li NGOs Ingilistanê ew tevlê dibin. Yani Kurd niha vika xuya dikin, xuya dibin. Ew qas Kurd penaber bûn. Di nava Iraqê de jî, di nava Tirkiyê de jî penaber bûn û paş hatin Ewropayê jî. Bi vê weke ku dewrek çêbû êdî Kurd derketin diasporayê. Belê. Mirov dikare gelo ji ber ku heger tu weke pisporekî bala xwe didî ew milletên din ku diaspora nas kirine. Weke Cihûyan, weke Ermeniyan ku nas kirine. Gelo em dikarin ji bo Kurda jî behsa diasporayê bikin. Kurd li şeştî hatin Almanyayê. Başê heta 85 qa xuya nedikiribûn, ew tune bûn. Başê ku partiyên Kurd û PSK, PKK li Almanyayê wan aktif kirin, ew Kurd derketine derva. Yani heta şeştî pêncî انتلکچیالا وان میجیا وان فکرا وان نه ودری راستی لکردیاتی ودری نبکو او دنگ کردان و بناوی کردان و درکون باش پارتیان کردستان هاتن بکا موبیلیزه کردن کردان او وسره به موبیلیزه بو پولیتیک ودری وان کردیات خا دیا ودری کردیاتی خا بخوا و بجیان خا و تلویزیون خا افتو کردن Kurdê diasporê pir aktif ve na lêkolîn li ser Kurdan li diasporê vika çêkiribûn. Rastî li Kurdistanê Bakur, Paşûr wê derê qetebetû nebû. Niha nû derketin. Ama li lêkolîn ser Kurdan vika li diasporê çêbûn. Televizyonê li diasporê çêbûn. Rojname pir rojname li diasporê çêbûn. Wekî dinê ku dengê Kurdan li Kurdistanê vika Kurdê diaspora anî parlamentoya Britanya, parlamentoya Fransa, parlamentoya Almanya. Yani diaspora Kurdi rastî vaka ambassador şuxulya û yeni ku bi devletî xatûne ambassador wan bûn vaka û dengê wan anîne vaka ku hemû dunê li ser diaspora Kurdan nas kir. Me helbestên Shakespeare nexwendin. Em li cem Mîsr Dalovaysa Virginia Woolf neravestiyan. Lêbelê li van kolanan, li van kuçeyan, li vî bajarê Londonê dîrokî me pişteke Kurdan dît. Jean-Roj Yilmaz Keleş bi me da famkirin ku entelijansiyaya Kurdî êdî gelekî û gelekî xwezê dekiriye. Bi wî kenê xwe yê xweş, bi wê sohbeta xwe ya sempatîk Jean-Roj Yilmaz Keleş îmajeke modern ya Kurdiyetiyê dame. Nîşan da ku êdî Kurdên Londonî jî hene.